Bînerên me heme dîsa min li dora Helebê dimînin. Me got gelek binpêkirin têne kirin ji aliyê hêzên hikûmeta veguhêz ya Sûriyeyê ve. Vê carê duh êvarî nûçeyek derketiye ku çekdarên hikûmeta veguhêz ya Sûriyeyê ciwanekî Kurd yê bi navê Abûd Atso yê ji bajarê Til Erranê ye ji ber guhdarîkirina li stranên Kurdî bi vê hincetê ew binçav kirine, girtine. Rêxistina Mafê Mirovan yan jî ya Efrîn Sûriyeyê ragihandiye ku dibêje ji bo tenê vî ciwanî berdin ji malbata vî ciwanê Kurd 5000 dolarê Emerîkî hatiye xwestin. Rêxistinê diyar kir ku çekdaran Hebûd beriya Girtîgeha El Wehde Sifêra ya li başûrê Helebê birine, herwiha ji bo berdana wî jî 5000 dolar ji malbata wî xwestine. Hate diyarkirin ku Cemaeto di dema destpêkirina krîza Sûriyê de ji Sûriyê derketibû û vê dawiyê bi mebesta serdana malbat û xizmên xwe ji başûrê Kurdistanê vegeriyaya gundê xwe.